Her bi helkefta salvegera 61ê ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya biriya ARKê re ragihand ku ew ê piştî cejnê merasîmên salvegerê vejînin. Wela ev ro rojek wek dibêje taybet e ne ne di dîroka partiya me tenê ji ber bi rastî em em îtîbar dikin 57 14 Hezêranê yanî yanî kok ji ji ev partî hene tevdî re muezemê wan heger em nebên tevdî û rojek em partiya me bi xwe guh dideyê bi îhtîmam lê dinere û biryar cem me heye yanî me beyanek navê encûmenê derxist ji bo munasebê û munasebe jî îro ye yanî îca yanî hinekî eyamî îdî û me biryar cem me wek PDKSê em ê dû eydê mubaşer îhtîfalek merkezî bikin wextê encûmen muwafeqe neke wextê encûmen neke wextê encûmen bike ji xwe em ê bihewlîn em wek partiya encûmenê tev pê rabin rojekê taybetê dîrokî yê Di rojek gelkî girîng li cem e, em wê rojê were bernadin, beyanek xweşik me derxistî pê navê encûmenê û em ê car.